روسیا و اوکراینای ڕێککەفتن لە گۆری ڕێککەفتنەکەی 1000 دیل دێبێنە گوهارتن واتە 1000 دیل ji her du aliyan pevguhertin dê çê bibe di navbera wan da. Her divê danûstandirên de gehiştina rêkeftinekê ku civînek jî di navbera serokê Rûsya Vladimir Putin û her wiha serokê Ukraynayê Volodymyr Zelensky birêve biçe. Îro Rûsya û Ukrayna li Stenbola Tirkiyeyê dest bi danûstandirên xwe kiribûn. Di destpêka civîneke sê alî ya şandên Tirkiye, Amerîka û Ukraynayê li koşka Dolmabahçeya Stenbolê birêve çû. Civîn be serpereştiya Wezîrê Derveyê Tirkiye Hakan Fidan hat li darxistin. Serokê Rêxistina İstixbarata Neteweya Tirkiye Mîtê jî bejdar bû. Şanda Amerîkayê be serokatiya Wezîrê Derve Marco Rubio bû, şanda Ukrayna jî be serokatiya Serokê Ofîsa Serokatiya Ukraynayê Andrei Yermak bû. Hakan Fidan de destpêka civînê de got ku ji bo di rêya aştiyê de ev pêş bikevin divê ku derfet bêne bikaranîn. Vêca çavê hemû cîhanê li ser vê yekeka Ukrayna û Rûsya dê çê bikin. Peştra civîneke dunya du alî di navbera Rûsya û Ukraynayê de hate li darxistin, di vê civînê de bi navbenkariya Tirkiye hindek rêkeftin hatine kirin. Ev civîn jî bi dawî hatiye. Li gorî rêkeftina ku Rûsya û Ukraynayê di vê civînê de kirine dê 1000 dîl bêne guhartin û her wiha Vladimir Putin û Volodymyr Zelensky jî dê civînekê li dar bixin.